Em dibêjin ga ye, dibêje bidoş. He, bal me em dibêjin nêrî ye, ew dibêje bidoşe, ferq nake. Yani mesela ferq nake, e. Yani ha nêrî ha ga. Zanî ew gahanî wî tune û heta ku bidoşe şîj dê tune heta bidoşe dibê ne bije. Yani îşekî îşekî wextê nikare bike, ji destê wî nayê, ji taqeta wî nayê, kirîn û firotin be her çi dibe bila bibe. Ew jî dibêje te çima nekiye, te çima ê dibê ez dibêjim te ew nêriye tu dibêjî min bidoşe. Ez dibêjim ew gaye tu dibêjî bidoşe. Yani ez nikarim ha. Jê re şîr jê tune ez didoşim. Ga tune. Baş e. Weys tu çi dibêjî? Wala wek Seydayê me got li Kobanê jî wanî ye ne wek cem ne bîna gayê dibê nêriyê dibê bidoşe. Yani yek ji yekî re tiştekî dibêje û ê din jê fehm nake yanî mîjî wî binare ser. La ew çiqas jê re dibêje dibê wanî wanî ew binare ser. Ew vedigere la dibê ez dibê nêriyê tu dibê bidoşe. Yarî Yani her ser ma nêrî ti xetira tê dotin. Hele nêrê Dêrezorê. Ew nêrê Dêrezorê hêla we çêbû. Ew hate dotin digo. Erê ê got hat tê dotin ev ji xwe nerîn ez û tu jî dibêjin tê gotin li ser nezaniyê ev ji xwe penda berê yî hinkî dereng hat komênt dêmek ana mûlo nas bikin li devera Cizîrê Kobanê û li Wanê li van her sê deverana jî ew pend eynî pend e Lê em dibên ga û ew dibên nêrî. Bavê Nêçîr Hemed Miho. Em dibên gayê dibêjin bidoş. Ev jî bi aqil girêdayî yanî êge hebkê aqilê xwe bişuxulîn tiştê zehmet û nayêkarî nayêkarî mustehîl ji hevalê xwe naxwaze. Ê em dibên nêrîyê tu dibê bidoş. Nêrî şîrî wî tune yî nayê dotin. Dev ji min berde nêrîyê tu dibê bidoş. Nayê dotin.